Dem baş xwendekarno. Îro em were ne bi branşa erdnîgarî refa yazdan beşa sêyem. Waneya me jî hilberîn, belavkirin û mezaxtin e. Ji xwe hûn dikarin ji bo hûn bi me re bin, hûn dikarin rûpela pirtûka xwe ya refa yazdan bi rûpela 96an jî vekin ji bo hûn bi me re bişopînin. Ji xwe wek hûn dizanin ev jî waneyek e ji beşa a sêyem ya ku bandora sedemên cûr be cûn ser aboriyê hene. Ji xwe waneya çû jî ji xwe li ser bandora çavkaniyên xwezayê li ser aboriyê hebû. Ana em berdewam bikin têkiliya di navbera hilberîn, belavbûn û mizextinê de û têkiliya wêna bandora wêna li ser Aborî. Ji xwe re wek em dizanin di herêmên cuda de yên aboriyê têkil hev bandorkirin di navbera ve hersî xebatên yên hilberîn, belavkirin û mezaxtinê de ji xwe heye. Ji xwe di em dizanin di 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 rewşên di encama va vê vê va xebata aboriyê de di encamê de ji xwe hevparkirin di navbera we de heye. Em ê Di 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 mînakên cuda cuda de, di çavkaniyên, di çalakiyên cuda cuda de yê yê ê aboriyê de em band hevbandorkirina van hersî xebatan em diyar bikin. Di pêşî de em karin vêna di em bêjin di çandiniyê û lawervaniyê de. Em karin di çandî û lawervaniyê de van hevparkirina van xebatan diyar bikin. Ji xwe em dizanin di di herêmên yên em bêjin yên beriyê yên ku astengî hene ku kesek bigê wan deran de xelkên wêna weke em bêjin xebatkar, cotkar tiştê pêwîstiya wî jiyanî tenê hildiberînin. Ji ber ku nikarin weke bêjin têkiliyê ji derve bikin. Bi pêşketina çandiniyê de hêdî hêdî berhemên wê zêde pir dibin û hem jî dikarin weke bêjin hin bêtir berhemên yên çandiniyê bêtir hilberîn. Ji xwe bi pêşketina veguhestinê jî ew hilberên hanê dikarin veguhêzin herêmên din û hêsantir dike û digihê herêmên mezaxker. Di ji xwe ji bo bi vê mijarê girêdayî ji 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 bandorkirina veguhestinê gelekî li em bêjin li di warê bazirganiyê û em bêjin di warê bazirganiyê de firotina va berhemên yên çandiniyê de pir heye û bi taybet di warê em bêjin demê de. Em dizanin ji xwe hûn dizanin ku gelek fêkî hene Gelek sebze hene di warê wê teze de divê bê xwarin. Ji ber ku demek ser bikeve bi demek demek ser bikeve em bêjin dirize em jî xera dibe. Ji bo wilo divê bi lez bigihê cihên wên yên em bêjin mezaxker. Ji bo wilo li vir pêşketina a veguhestinê pir bandorê li vî tiştî dike. Ji xwe di vî awayî de çavkan çalakiyên ê bi em karin bê berhemên lê werevaniyê jî heman bi heman şêweyî bandor dike. Em bêjin di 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 warê pêwîstiyên mirovan de yê berhemên yên avê weke em bêjin masiyan yanî masîvaniyê weke ji gola, ji çeman, ji deryayan ji xwe mirovan xwe tomar kirine. Pêşî Tiştên xwe berhemên tîmarkirinên yên masiyan yên pêwîst bi wê herêmê re bi dest dixistin. Lê bi pêşketina wana, bi pêşketina vî karî hêdî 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 bêtir berhemê pêtir dibûn û pêwîstiyê hebû jî ku tê xwarê bazirganiyê de. Bi pêşketina em bêjin veguhestinê hem jî bi pêşketina veguhestinê hem jî pêşketina teknolojiyên yên weke em bêjin depokirin ya qutîkirin û û qerskirinê ji xwe bêtir em bêjin bi derî li belavkirina ve em bêjin berhemên masiyan vekir. Ji xwe em di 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 masîvaniyê de ji xwe em dizanin dewletên pir di vir de berbiçav in ji xwe weke em bêjin ji Denîmarkê heye, Norwêcê heye, Japonyayê heye. Ev ev de ev ev welatên hanê ji xwe geşteyên wana li deryaya ne bi bi gelek demê re bi mehan dimînin. Di wir de ji xwe ew geşte bi xwe jî dibe ke karegehek a pêşesaziya berhemên yê masîvaniyê ne. Ji bo bandora a mezaxkirinê kêmkirina a mezaxkirinê li ser. Em bêjin hilberînê. Ango xwendekarên hêja ji xwe û hûn dizanin ku di diwarê berhemdayînê û bazirganiyê de ji xwe bazirgan em bêjin berhema dixin dest ji bo firotinê ne ji bo pêwîstiya û kesatiyê a herêmê ye ji bo firotinê ye. Ji bo xwesteka em bêjin xwesteka a mezaxkeran ku kêm be di hin sedeman de kêm bibe ji wê berhemê ew berhema han jî em bêjin hilberîna wê navê kêm bibe. Weke mînakan em dizanin şewba a çûkan a şewba balindeyan çêbû navê kiribûn enfluenza balindeyan çêbû li cîhanê berî demekê. Ji ber wilo jî metirsîk çêbû ji xwarina a em bêjin a mirîşkan ji bo wilo di kedîgehên yên mirîşkan de berhemên kêm bûn. Ji ber mezaxker nema dikirin ji bo wilo berhemên wan jî di vî awayî de bandor kir kêmkirin da. Di di berevajî wê de jî di pirkirina mezaxkeran de wê çawa bandor bike. Dema ku xwesteka em bêjin mezaxkeran ji ji heyberên yên çandiniyê ya li vanê hebe wê helberîn bêtir bibe. Yanî em mînaka bidin weke genim. Em dizanin genim ji xwe em bêjin Heybereke pir girîng e di di heyberên yên yên çandiniyê de û bi taybet li Rojhilata Navîn an jî di grovera em bêjin grovera xêza paneyî ya ya a hundirîn de bi bandor dike. Ev genim ji xwe di di rewşê wê ê biyolojî de ji xwe awaya gelek germahiyê em bêjin Em bêjin dikare gelek gelek warê germahiyê di herêman jiyan bike. Wekî din jî gelek herêm li ser wêna jiyan dikin. Ji bo lo em bînin genim gelekî belav bûye. Xwesteka a tîmarkirina bi genim gelekî heye ji bo lo bi hilberîna wêna pir in. Ji xwe welatiyên ku genim lê belav e em bêjin pir in weke em bêjin Hindistanê heye, welatê Yekîtiya Amerîkayê heye, ji xwe em bêjin Kurdistan heye di vî awayî de. Di pir belav in. Ji sedemên em bêjin xwegiriya genim yanî karit gelek herêma de jiyan bike û ji xwe weke xwesteka mezexkaran jî hişk ev herê ev ev berhem jî belav bibe. Em karin mînakê din jî bidin weke li ser em bêjin ser qehwê. Ji xwe qehwê em dizanin ku li başûrê Emerîkayê dîtina wê çêbûye, li wir bêtir çêbû. Dûrakê bi vedîtina em bêjin welatên nû weke Emerîkayê hat veguhestin li welatên din ji xwe li herêmên weke avhewayê nêzîkî wê ne weke piraniya wê ne li Efrîqayê hate û li başûrê Asyayê hate em bêjin belavkirin û çandinîn. Qehwe jî wek wî awayî gelek xwestekin yên mezaxkirina li ser çêbû. Gelek xwestek li ser çêbû ji bo ji bo ber vê hawayî herêmê berhem dayîna wê jî yan jî hilbirîna wê nayê pir bûye. Ji xwe em dizanin bêtirî ana welatên weke Brazîl, em bêjin weke Kolombiyayê, weke Meksîk, em bêjin evana bêtir lê ev berhem belav e. Ji bo weke em bêjin diyarkirina beşeke din yan jî çalakiyeke din bandora van xebatan weke hilberîn, mezaxtin û belavkirinê li ser çêbûna karên nû ya derketina karên nû. Ji xwe em dizanin gelek beşeke mezin ji mirovahiyê tîmarbûna xwe bi masiyan dike. Ji xwe ew kar jî masîvanî ye. Pêşî em bêjin mirovan pêwîstiya xwe bi masiyan ji gola, ji çema, ji deryayan bi dest dixist. Lê piştî pêşketina vê karî û firebûna wêna êdî ket warê bazirganiyê de ya ango masîvanan karîbûn Bi jimarekî masiyan nêçîr bikin ji pêwîstiya we bêtir. Ji bo. pêwîstî hebû ku ku ev bigên herêmine din berfireh bibe. Ji xwe bi pêşketina veguhestinê de jî a deryayî bi taybet rol da vê hewayê û hişt ku beşên din ji kar em bêjin weke masîvanî, bazirga bi masîvaniyê hem jî beşên din ji kar derkevin xwe derxin pêş weke em bêjin qutîkirin, weke em bêjin Qutîkirin û qerzkirinê ev jî derket pêş. Ji xwe di vî awayî de pêşesaziyên em bêjin yê masîvaniyê derketin holê. Ji xwe gelek welatiyên di vî awayî de ku geşteyê wan li hemû deryaya digerin û hem jî weke her geşteyek bûye em bêjin pêşesaziyê kargeheke ji vî xebatî re ew jî ê welatên yê ku serdest in vî awayî de û gelekî pêşketî ne weke em bêjin Denîmark e û Norwêj e û em bêjin weke Japonya ye di vî awayî de. Em dikarin bi vî awayî bigên dawiya waneya xwe ya îro xwendekarên hêja. Ji xwe di wane han de em bêjin têkiliya bandoriya têk hevbandorkirina hilberîn, mezaxtin û belavkirinê û bandoriya wê li ser aboriyê çawa bandoriya we li ser hev bandoriyê hem li çalakiyên aboriyê aboriyê dike. Ji ji xwe em di hundirê wêna de em bêjin bandorkirina mezaxtin û em bêjin hilberînê hem jî çawa di di herêmên di herêmna di herêmên cuda de çawa karên nû bi bandora va van çalakiyan derdikeve holê. Em bi vê hewaneya xwe bi dawî dikin û em em bi hêvî ne ku serkeftin û sûdê serkeftin û sûdekê ji ji vê waneyê bigirin û em bi hêvî ne ji bo malbatên me hêja ji xwe ev wane tên diyarkirin ji ber rewşên me awarte hene ku xwendekarên me li malan e em bi hêvî ne ku ew jî weke derfetekê ya zemînekê ji bo ev xwendekarê me li malê sûd bigirin. Ango wa weke refekê cuda ji wa re karin amade bikin, dikaribin li va wanaya guhdar bikin û li wa sûd bigirin û dimînin xêr û xweşiyê de.